Başsanın ki îro Kobanî ji bo avakirina wê gerek bi gelek gelan re bi hikûmetan re em hevdîtina çê bikin, em rêya wê vekin. Niha gotin tiştekî dine û wextek em bêya bikin pratîk jî tişkî dinin. Ji ber vê hawî jî em bi dwarê dîplomasî, dwarê siyasetê jî dixwe amade bikin. Ji bo em bingeha wê ava bikin. Em koridoreke vekin ji bo alîkariya Kobanî. Lê çi qasî tu bixwazî Kobanî tu ava bike, ji bo avakirinê tu koridoreke veneke, tu hevdîtinê dîplomatîk neke, tu rêya siyasetê veneke, rastî jî alozî zehmetî gelekî pêşiya me wê derkevin. Lê ev dem bi dîplomasiyek xurt em kanin ew kesek naxwazin koridora vekin û dixwazin gelê naxwazin gelê Kurd bigêjin jiyanek bi rûmet. Rastî dwarê dîplomasiya de em kanin wan teng bikin, em kanin hêzî quweta hemû dunyayê li ser wan bimeşînin. Yani gerek em bê bibînin. Îro em zanin ki Kobanî û pîrsûs pev girêdayî. Lê wextek dewleta Türk ji bo avakirina Kobanî astengîş me re derxe, rastî jî em zanin ki ew xebata me ew ê gorî dilê me naymeşandin. Ji ber biyavî îro jî em van tiştana jî xwe amade bikin. Em ê siyasetek çawa bimesînin. Em ê dîplomasiyek çawa bimesînin. Em ê di nav netewî di çawek ev siyaseta dewleta Türk pûç bikin. Her avayî gelê me rabû sernigan, xebata gelek mezin kirin, li ser sînor meşiyan, alîkarî kirin. Di şerê Kobanî jî gelek ciwanê me beşdar bûn, bi her avayî kirin. Nerîna me û alîkarina me baş tişkî dineyî. O siyaseta devletê îro tê meşandin tişkî dinê. Siyaseta devletê zaten li hemberî partiya meşî. Lê em bi hêza xwe, bi gelê xwe û bi xebata xwe em her tiştî em dixwazin biguherînin û siyasetek nû, guherandirek nû û aqilekî nû hem Kurd bimeşînin û hem bandora xwe tesîra xwe bidin ser hikûmeta Tirkî ji bo guherandinê, ji bo piskirêka Kurd di siyasetek nûjen, bi siyasetek demokrat nêz bibe. Lê em dibînin heta îro rastî bu tevyak me mezin ji wan tune ne.